سۆزایار یارێ سۆزێک bi min da mam li bendeyî wê sozê amozeyê derew kir wey li ser bextê amozê pîremerdim bi pîrî mi dil girt û neçû ser ketim tora wê şeng û şepal û gewr û bozê porzerîn û xelafok hevrîşê mê tewrêzê memik sêvên xelatê dêm hirmiyên îlozê rojî nimê şikandin salana rojî giran dema çavên belek dîn bû cejneya Nûrozê şoxa got dil me dayê pêre ketim belayê pêsed hezar mirandin li ser vê şop û dozê bahoz li çarikê da perde ji ser rûwan bir bisk û kezî hejandin xwezî bi wê bahozê piştî geha me şêstî ji nû ve dil ciwan bû rengêke wê spîdê qebqeb dikim di kozê min dil kire diyarî nizam bidme kê û kê mamosteya kolxozê yan ajowa patozê berê yek bû dikuştim îro bûne du xwîn rêş kevir li min dibarin ketme ber terpetozê ya ku me dil li bal e pir nazik û delal e şêrîn e rengê hingiv rûdêm ji rengê rojê